Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran xweşhalîn wekî me gotî gel hewe û ev rûke jî bernamê me dê dest pê ketin mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Îsa Nisirî serokê Êketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê Liqê Dihûkê. Babetê me yê ev rûke ane ya xwedî dê girêdayî bîtin bi rewşa kirêkaran ve li parêzgeha Dihûkê. Em destpêkê dê behsê hindekên ku li navî em bêjîn diyar e kirê sendîkayên yanî bîtin me gelek sendîka hebin. Wekî ku bînere bizanin ka çend sendîka hene em ê pisyar kin ka ev e serokê çend sendîka ye û çend sendîka em bêjîn li bin îşrafa wan yan bin rê rênmayên wan a bi rê ve çin. Paşan dê behsê hindekên herê Kirêkar kî ye û çawa kesan dê bîte kirêkar? Her kesekê ji mala xwe rabû şêt biçît bibîte kirêkar yan vêtin mûletek hebîtin. Wergirtina wî mûletî yan wergirtina wê rêkê ewa ku sendîka detê çend bûyî baştir e ku hosa biçîtin rêkekê biçîtin yan jî hema wekî zewqê wî lê de bête cihê pala û biçîtin kirêkariyê biketin. Paşan dê behsê wê bûyerê keyn yan em bijîn wî karî keyn ewê duhî rûydayî ku hindek ji wan ciha bûn ewên Nanî çêdikin, samonxane bin yan em bijîn firin bin, bi wekî ku nerazîbûnek encam dabû vêtin gazê bidenê heta ku ew kar bikin. Em dê pisyar keyn ser çi binema hikûmeta Herêma Kurdistanê dê gazê dete waciha ewê nanî çêdiket û difiroşît. Heker gazê nedenê dê çawa nan hête firotin, dê çawa nan hête çêkirin. Bîtin hijmareka diya pisyarên din jî yên wekî vana dê digel mamostayê hêne giftugokirin. Hînên hêja jî çêm rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyara hebîtin dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîne. Zor spas êvar Zor baş. zor spas. Mamosta ke cenabê te bi me rûnkirineyekê bidite ser me gotê serokê Êketiya Sendîkayên Kurdistanê li Qê Dihokê. Ew çend sen çend em bêjîn sendîka ne ku ev rû kel bin fermana cenabê hewe karê xwe bi rê ve dibin. Belê. Li destpêkê silav bo kes û karên şehîdên Kurdistanê û destê pêşmergeyên Kurdistanê maçî dikeyn ku dewlet serê xwîna wan û rinca wan pêşmergehan em şên van karê tenê û va danostanê bi xwe bikeyn. Ekîd. Êketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê li dîf yasaya jimare 52 sal 1987 ku heta nûke jî her ew yasa ye, bêjinê sendîka rêkxistinê rêkxistina sendîkî. Li dî vê yasayê ev hinê rênmayî û madde û herî tiştekê diyar e ku dê çawa karûbar rê veçîtin. Sendîkayê di kirêkarên ser me ve heft sendîka me hene. Belê. Sendîka xizmetguzarî, sendîka avakirinê, sendîka çandinê, sendîka ristin û çinîn, sendîka mîkanîk, sendîka gaz û kareb, sendîka veguhestinê. Û nûkel dîf yasayê jî melber e Em sendîka zêringira jî dirist bikeyn û hindek sendîka dî jî wextê em bînî di berjewenda kirêkaran de ye wekî ev molîdêt ehlî yan wekî ev bankêt ehlî ev tenê jî tiştekê zor dî fiya sereke det ku wextê endametî bû hebin çi ku dibêjtin ya sed bêjtin her sendîkayekê ji du licna pêk bêt wan mafê heyî bi xwe sendîkayekê dirist bikin. Licne jî 50 endama kêmtir nebîtin. Zor can. Ceva henê muhîm heft sendîka me hene û ya zêringira jî bi rê ve ye û evê dî jî segakem. Li vêrê evê henê jî hemî yasa ye. Yanî çawa hikûmetê yasayê xwe hene ku kar û barê xwe rênmayî hene. Belê rênmayî hene. Me jî wasa yasa û rênmayiyê teyn. Yasa 52 ye wekî dî rênmayî salane ji mekteb tenfîdî derdikevin. Zor baş e. Em berî beyne ser wa pisyarên ku me giftûgo li ser kirî û me vê gavê bo bînera diyar kirî cenabê te behsê sendîka ristin û çinînê diket. Yanî heqet hizira min gelek dûr çû çinku dibîtin dirêjahiya mêjûyê de kurd em bêjîn di vî biyavî de beriniyaz bît ristin û çinîn bît gelek xelkî her vê gavê nezanin ka ristin û çinîn çi ye. Me li Dihûkê ev biyave heye ku kar tê de bête kirin me sendîka madem me sendîka bû heye ekîd dê me ev biyave jî hebît. Baş e ka ne diyar e yanî ristin û çinînê çi da dikin? Ekîd ristin û çinîn gelek kirêkar e bi xwe vedigirîtin. Evên xas nav kurdewariya me de ku destî. Belê belê. Van destî ev e. Belê van dest çê dikin yan jî ev dikanê qumaşî difiroşin yan jî ev xeyatê dirwarê dikin çê zalama û çê jinka yanî gelek biya xwe vedigirîtin ev ê tenê Wan mafê heye gel sendîka ristin û çinînê bibine endam. Belê. Ca endametiyet me ji wan. kirêkarên xweştivî pêk tê. Zor can. Me kargehek nîne evrûke ya dirustkirina em bijîn mehfîrên destî yan em bijîn ewên ku bi dîwarî vedikin ewa lewhê can çunku wekî ez dizanim li ser astê Herêma Kurdistanê ev kargehên hosta gelek zor in û ristin û çinîn wextê mirov behs ketin êkser hizira mirovî bû wê kargehê çîtin yanî heqîqet. Xwezî evrû pitiriya karê me eva kargeha dabane û kargeh hebane da delîvêt karî jî mişebin û da pitir jî jiyan pê bi rê ve çîtin. Bes dîsan wextê kargeh nebin jî ha xanimek ya xaletek ya hey di mala xwe de karê dirwarê diketin û ha sibahî heştî ya darê ye pelkefta roja cîhanî afireta pêşangeheka vekirî û daxwaznama me înay sibahî em diçîn pişikdariyê gel û endama xwe dakeyn. Yanî mirov eger kar biket bila nekê ev xaleta hene ya hêja made vî karê dirwarê diketin endama gel sendîkayê Em giringiyê dideyne û pîteyê pê dideyne. Zor can e. Giringî û pîtedan eve tiştekî zor can e. Bes heke giringî û pîtedane cihekê komkirî da ba dibît gelek xanim û deyk û xwîşkên diyên wekî wê hêja hebin ku heqîqet wî karî bikin. Çinku berî nûke destgorik nebû tu bikirî îlla bû te rist û çinîn tê da ba û çêkiriba gore û cil û berg heta em bêjîn wekî ewê vê gavê cil û bergê kurdî yê resen dikene ber xwe dibîtin buhayê wî jî ji gelek cil û bergên dî girantir e. Hewa çend hewl da ku ev kargeha em lê dibêjîn Hîn durist bikin, hemiya di vê rê de kom bikin, çimku dibî destê zêrîn li nava mirova de hebin. Ekîd kargeh mirovê kirêkar û hejar ne şêt danît. Mirovê Xwedê dayê û yê zengîn şêt kargeha danît yan jî hikûmet şên kargeha danin. Kirêkar lê kar dikin. Fe hîviya min ji zengînêt me û pêçêbûyêt me û hikûmeta me ew e evî bikene bername û kargeha danin seranserî Kurdistanê. Da rêjeka baş e kirêkar lê kar kin. Ema eger kargeh jî nebin kirêkarê hey xwe mihtacî hîç kesekî naket divê tu bi keda destê xwe xwe ha enya xwe mala xwe mala xwe jiyana xwe pê birêve betin. Zor can. Xweşiya me di vê rê de ye. Zor can. Belê. Em dihîne ser sendîka veguhastinê. Bît gelek ji xelkî û bînera jî gazimde li ser cûrekê veguhastinê ev mamosta. Kesanek şofêrê trombêla teksî ye, şofêrê pasê ye, şofêrê em bêjîn veguhastin e evê ku cenabê hewe lê bijîn berpirsyar û îşrafê li ser diketin. Me berî nûke jî li par bû li xelekeyekê me got bû ku yadeweriya kirêkarên cîhanî bû me gotî boçî eve nahête rêkxistin. Heker her çi nebît wextê trombêla teksî tajot qemîsek li ber bît ku xelkeke bizanît belê eve Şofêrê teksî ye, tiştek pê ve bît heker kêşeyek jî çêbû, zîtirîn dem em bijîn jimareyek li ser teksiyê bît, navê wî pê ve bîtin, armek di teksiyê de bît, nefer wextê siyar bîtin heker kêşeyek jî çêbû yekser peywendiyeke xwe bi cenabê te vekiriye. Boçî heta vê gavê ve çênebû tişteke dibît hin pare jî tê naçît. Belê. Wilo pare tê biçî jî bo rêkxistina karî dîsa kirêkarê me amade piştdariyê biketin. Û eva henî eve çendîn care me daxwaz kiriye û elhemdulillah yanî bi harîkarî û piştevanê cih dîdar û heq rêveberiya veguhastinê jî û sendîka veguhastinê jî gelek kar sevê kiriye û biryara derkeftî jî ji wezareta veguhastinê û qewl bû ku serê salê dest pê bikin. Dîsan me dest pê bikin ku şofêrên teksiya yan yên pasa. Cara êkê em van teksiya Wekî armekî lê bideyn. Ev armê henê wekî te kerem kirî jimara telefonê, navê şofêrî û diyar bîdin ka neve ya ji derve ye yan jî ya navxwe ye. Li vê çi bes me wek dihû. Heta eve tabiê felan em bijîn wekû kompaniyê evel bedergehê vê kompaniyê şirket yan vê nexweşxanê Ev henê me hindek daxwazî hebûn wek dihok. Me daxwaz kitabek çêkir me got em hez keyn ser zêdekirin ya kêmkirin wextê hebît bo kompaniyê dihokê bin. Hem ya ne bene Hevlêrê û ev kompaniyê tenê jî me jî wek dihok kompaniyê tenê bila nekê ew di nav xwe de vê kêmbûnê yan zêdebûnê bikin û ez di wê bariyê me pêşniyara me berçavxwe girtî jî çiku heftiya çûyî kombûna xwe îna bû dihokê ev wizareta veguhastinê û li ser babetî jî axivtîn fe em çaverê ne ku ew biryariya derkeftî. Mînîtin cêbecê kirin. Fe hîvîdarîn Wizareta Veguhastinê û rêveberiyên girêdayî veguhastinê çend zî ye vî karî bikin çiku ev berjewenda xelkê me de û kirêkarê me de ye. Em çend dişêyîn rêgîriyê li wê çendê bikîn ku hemî kes şofêrê trombêla em bêjîn barhelgir, trombêla teksî, trombêla pasa ku em bêjîn di gerekê de şolket vê gerekê bo nava bazarê û heta dîmayê Em çend şên rêgiriyê lê bikin ku hemî kesa şûlê wî ew nîne. Fermanberê cihekê ye heta hedekî jiyana wî pê ve tê dêbû çî jiyana wî kesî jî lê birî ew ê ku bes. Jiyana wî di vê pasê de yan di vê turumbê de bar hergir de û heta dîmayê. Ev kare tête kirin yan em neşên rêkê li xelkê bigirin? Wela em xwe eve dibînîn karê perlemanê ye, perlemantara ye. Yê wan kesa ye ev xelkê dengê xwe didetê, zayîden yê hikûmetê ye. Tête kirin yanî. Yê hikûmetê lazim e bête kirin. Yanî eva henê her welatekî yasayê xwe yê teyîn. Ev yasa henê ev welatê me nîne. Daxwazê dikin yasayek derkevît yan heta yasa derkevît rênmayîş encûmenê wizare derkevin ew kesê mûçe kevît li hikûmetê mûçeyê de bêjît bila tehdîd ken. 700 hezar pê hel yan melyonekê pê hel çi destgîriyê karî nedenê. Kesê ji milyonekê pê heltir wergît ev nûke bûyne şofêrên teksiya û ewa. Yê teyn belê nûke teyn melyonekê jî wergirin û piştî damê çi bi xwe kar dikin. Kes neşê di rêkê lê bigirîtin. Çiku çi yasa çi rênmayî nînin. Fehîviya me ew e bo rêkûpêkiya welatê me ev vê henê bête kirin. Çiku ez wextê fermanber bim min melyonekê pitir hebîtin rêveber ya din çûnê wê destgîrî neye te min ku ez çûm teksî yan wekî a hemî tu pajûm yan jî destgîrî neye te min ez çim xwaringehekê vekem yan jî kafekê vekem bila nekeve bi wan kesa bît Yê ku li çi cihê hikûmî nehatine damezrandin. Heqet ev e sîstema welat wisa pê pêş Sîstema yanî ev e karê perlemanî ye û hikûmetê ye. Zor can e. Em dihîne ser pisyarên xwe yên ku me hebû bînera gotî. Me de me divêtin bizanîn kirêkar kî ye. Her kesekê li mala xwe rabû heza hindê hebû biçît kirêkariyê biketin yan biçîte cihekê ku karekê wisa biketin. Kirêkar e yan hewe hindek rênma hene ku bêjinê ev rênma jê girtin ew e kirêkar. Nexêr, yasayê pênasa kirêkarî ya kirî. Belê. Her kesekê bi xwe kar biket li xwedankarekî beramberî rojanekê yan mehanekê ev ê henê kirêkar e. Ca çiyê biyanî bît çiyê navxweyî bîtin. Ema eva te pisyara te ev ku min girtî dibêjîn le baxek yan dartaşek yan singerek yan jî kevê ewe çêdiken hustayek eve mînîtin Li ser rêveberiya fêrkirina karî wextê va xûla vediketin û ev ê tenê wextê derkevin ew şahida bidetê, bawernama bidetê. Ev bawername he wextê nebît nehêlin kar biket. Be dîsa ev e jî cihê daxeyê heta nûke li welatê me nîne. Zor baş. Nîne yanî peke pêtivî ye. Ne hema her kesekê bê çîtin û tu nizanî kanê ev e Hostayê ye, hosta nîne, divê tiştek hebîtin. Fe hîvî demîtin ser wî, ev li sibay pişte karî û doz baş karî bi dilê te bît, ew te nebît. Belê. Li welatê me bîtin welatên cîhanî û xwet yasayê jî de bin 18 salî yan bin em bêjîn wî jî de naçê bîtin hemî kara biket. Welatê me tu dê bînî kabrayek bin 18 saliyê de xandin jiya hêlay yê Rêz bû hemî mirova yanî yê karekê diketin yê pêlava bû yax diketin. Yê li ber destê lebaxekî jî yê wî ne ew e wê sitlê pilgirî tu biçîte hind serbana biçî tu heta dîmayê. Merema min di wê pisyarê de ew bû kî kirêkar e bo jî jî bi taybet ji yê mirovî jî pê ve bête girêdan. Boçî kesekê ji yê wî kêm kirêkar e. Em şên bêjîne deybaba çênabî tu vî firêkê yan deybabî bersiv bo me heye ka jiyana min peyda ke Ez jî hez nakem kurê min biçîtin sedlê di lebxê bikêşîtin û bilûka bi milê xwe veket bete ser banê di xelkî. Belê. Ekî teva hinê yasa me diyar kirî yê jê wî 15 sal bît wekî dibêjine hedef evî mafê hey kar ke bes karê sivik neyê digiran. Evê ku bin 15 de eve gelek rêkxiraw manê xwe dayne diyarkirin Kurdistanê û Iraqê. Vîca rêkxirawên parêzeranî mafî mindalan û niza zarokan e çi? Eve em dengê xwe digehîne wa ew çareseriyekê li vê çende henê bikin nehêlin ev mindalê tenê yan ev zarokê tenê wan karê tenê bikin. Eve karê wa rêkxirawa ye heqîqet. Fehîvî darim herêk çime karê xwe biketin. Hîn neşin bişin ewa mirova em bijîn desteser ken yan kombûnê pê biken yan lê pirsin ka tu boçî kirêkariyê dikî axir şolê te eve nîne. Nexêr eva henê min bijme te. Heke rêkxiraw nebin, nimûne em ê bijîn bajêrê wekî Dihokê mamosta rêkxiraw tê de nînin ku vî karê cenabê te bijîn. Em wê gavê çi bikin? Xelkî hîviya hindê ve bêrîn ku heta rêkxiraw hebin. Şolê me kirêkar e. Kirêkar jî ji 15 vê veyê kar ketin ew tabê me ne. Ema xelkekê dîtirê ew hikûmet pê mesûl e. Her ku Hewa maf nîne bêjne yekê 13 salî naçê bîtin tu vî karî. Nexêr ma ez ne diçim ez ne hakim im ez ne hikûmet im. Bes ez şêm dengê wî bigehîn ve cihê peywendîdar. Filan kargeh du zarokê lê kar dikin metirsiye ser jiyana wî. Wekî tu hikûmet Rêka xwe rabît û çî nehêlî wê xudanê kargehê an xudanê wê kafê an yê Zor can. kar bike li wêrê çiko dê tesîr jiyana wî bî. Zor can. Hewe. Em bêjîn pilêtek, tiştek, hewiyek, nasnameyek heye bidene wî kesî ew kesê kar diket hate dev hewe daxwaz diket hîn jî karekî bû bînin heger hebû çinkû em bêjîn hukmê karê hewe û tensîqe digel kompanya û rêveberiyên hikûmî û yên hizbî û heta dîmayê daxwaz li we biket hîn dê tiştekê denê hîn dê bo wî wisa diyar kin eve salnameye vêtin tu bêye ve û tu li ser me hisêbî û Em ê dîvçûna te keyin û heta dîmayê. Belê. Nexê ya me endametî ye. Her kesekê vê bit ku bîte endam di sendîkayeka me de, ew tişê dibêt abûne xwe bidet, nasnameyê em deynê be jiyê wî li dî fiyasaya yê guncayî bît. Salê xirê jî 12 hezar in, heyvê hezar dînar e. Ew e mucered bîte endam. Ev a dîtirê ku bêtin vê bi xwe karekî bigerît, ew bêkarî û delîvêtkarî tabiê hikûmeta ye. Rêveriya kariya hey, me hevkarî jî digel wan de hey. Yanî ev hene divêtin ew ê ku bi xwe bi karî bigerîtin yê bêkar bi çî bi karî bi xwe bigerît qesta rêveberiya kar biket. Rêveberiya kar jî navê wî nivêsîtin û dê berê xwe de tê heta delîvêt karî peyda bin. Bes li vêrê em dibînîn ew delîvêt karî bi diristahî nahêne diyarkirin. Ji layê xudankara û kompanya û belênder. An ji layê rêveberiyê ku naçitin lê bigerî. Nexêr ji layê we min ê nûke xudanê karî dê daxwazê ji rêveberiya kar ket min çar kirê kar divên. Vî biyavî de. Vî biyavî de. Me nedîtiye çiku piştî me hevkarî gel rêveberiya kar kirî wênekî ji wê Agadariyê dene me. Me ne yeke carekî gotî min ji mêryariyek divêt, an min parêzerek divêt, an min endazyarek divêt, an min derçûyê peymangehekê divêt, an êla paqijker an nizam ve heta zêrevan û şofêr jî tê de nînin. Bara pitir paqijker in. Vê rê jî ev rûke li welatê me ev derçûyê di peymangeha û kulîja yanî hemî welata geleka bi zehmet e jî tu biçî paqijkirinê bikey. Fel vê rê em daxwazê dikeyn ji rêveberiya kar û wizareta kar bernamekî danîtin rêkê nedete hîç kargehekê yan kompanyekê ku ew bi xwe kesan bînît. Îlat rêka we da bît ew jî wekî dibîn dadperweriyekê çêke. Bes ew kabra heqê wî ye meselen kompanya vekirî ma çend heqê wî ye ew mirovekê xwe bînît lê kar biketin nebêtin kesekê diyê biyanî li def wî kar ket mamosta hikûmet dê çawa rêgiriyê lê ke? Hikûmet maneke telîma da derbêxît ku ew keyfa xwe nebît wekî welatê cîhanê. Nûke here wizareta kar li hindek welata giringtirîn wizaret e. Boçî? Çiku vir xelkî xirekê dete karî. Here ber xwe li derçûyê zanko peymangeha li van welata xwe nadamezrînin. Boçî? Çiku ev karê henê biwa pitir ku bîn dahayî ditin. Fel vêrê welatê me jî tivêtin hikûmeta me De'ma kertê taybet biket. Bes li gel de'mê û piştevaniyê hinde merc hebin ew keyfa xwe nebin. Evan bêkara kar bêxin van derçûyê di peymangeha zankoa ew bû firêken vî haletê henê em dê şên piçekê delîvêt karî bû xelkê xwe peyda kin. Zor çane. Ewên ku li va ciha şol dikin. Em berî beyne ser meydankê û ewê rojane çîte ser avahiyekê û yan heta dîmayê cihekê wisa çêketin. Hewe çend em bijîn hemahengî digel wa bi xwe heye. Hewe haş jiyana wa heye, tedayî lê tête kirin, parê wî nahête dan, em bêjîn zorî ye û heta dîmayê lê tête kirin. Hîn dizanin ka li çi li va ciha tête kirin. Nimûne findeqek e, xwaringehek e, ev cihên hosa, seyrangehek e. Hewe hay jî heye ka jîn û jiyara va kirêkara ya çawa ye û çawa serederî digel tête kirin. Nisbet cihên karî wekî otêlê an findeqê an cihê tenê lijnên pişkinînê tên. Lijnên pişkinînê jî. Dîvçûn li ser wan kirêkara. Dîvçûn ser wan ciha. Kanê ev ê tenê çite vî cihê henê ka ev pêdawîstiyê di pêtivîlê ne an ne. Kanê ev kirêkarê henê dîfiyasayê ka bî kanê mafî denê an nedenê. Li vê rê wextê ev lijnê pişkinînê çine wan ciha daxwaza min ji kirêkara ew e eger mafxwarnek, xedirek, zordariyek hebît ew bigihînê. Çunke heke mirov mafê xwe nepirsît Hetî mala êkê dî nepirsî. Tu dibînî ku gelek cara zordarî lê tê kirin lê neşêt bû li jinê bêjî bernambirîna wî yanî. Hindek nabêjin bes gelek dibêjin jî. Yanî sala çûyî de gelek kêşe dosta me hatîn em ê çûyîn me yê mafê we bi dest ve înayî. Nanê wî nehatiye birîn li wî cihî. Heta birî jî bît me ê zivirandiye ve rêka dadgehê û wekî bi tewîza wî jî hebû hatiye dan. Fezbîn te se kirêkarî kirêkar erkê xwe bi dirustahî bi dilsozî encam bidet û nehêlî jî mafê wî bête xwarin. Zor can e. Cenabê te behsê hindê kir heqet keyfa min pê tê tiştê hosa keyfa mirovî hemiya pê tê yanî wextê dîvçûnê dike û mafê wî bû bînî ev tişteke serferazî ye yanî çawa hîn dê dîvçûnê ken hewe tenê ew ê endamê hewe hîn dê dîvçûnê ken û mafê wî neve yan jî dev hewe hema kirêkar kirêkar e. Em dê dîvçûna hemiya keyn, her kesekî hat fiilen em zanîn ku ev e xedr li hatê kirin, em ê dîvçûna keyn û bi mafê wî vegerîn. Belê. Endamê me bît, endamê me nebît, ew daxwaziya wî bête dev me, em dîvçûnê ser dikeyn. Daxwazî nivêsîn bête dev me. Çunku hindek cara dihêt ku dibêjim devî dê bêjin ev wisa em dê çîn bêjinê were ya meş ew çareseriye navbera xudankarî û kirêkarî. Eger çareser nebû deyne dadgehê. Hindek cara dê çîne dadgehê Hetîmala ew birader nahêtin daxwaza mafê xwe biket, em vê carê şermûzar bîn. Fe lewma me sîstemê xwe yê danayî bû salanî. Belê. Her biraderekê gazindek hebît, kêşek hebît, bi nivêsîn bi dete sendîka xwe. Sendîka jî bi nivêsîn dete me. Me lijneka hey, ew lijne dê çîtin, sehkete wî cihî, kanê evê he zordarî lê hatiye kirin an nehatiye kirin. Çunku gelek cara nabîn hemî gava kirê hemî gava kirêkarê ser heqiyê nexên de cara kirêkar jî dî fiyasayê şûl nake de neheq e. Fel vêrê wextê ku mafê wî dixwarin mafê wî hindî bişên rêka danûstandinê zivirînîn. Belê eger danûstandinê çênebû dibînî ew dadgeh were here şikayeta xwe bike û em dê berevaniyê dadgehê ji te kein bê beramber. Bes heke ew nekişe dadgehê Me parêzerê xwe ye. Belê me parêzerê teyn em du parêzer û ku dibêjin şarazayek jî van karê tenê de û karê me ew e eger ew bişte dadgehê daxwaza heqê xwe biket em çîn berevanî li bîn bê beramber. Zor baş e. Em dihêne ser ewa kirêkara ewên ku ne li ciha kar dikin. Hêviya rizqekî Rebbil Alemîn bo firêke tête ser cadeyekê û heta dîmayê nimûne Cihê pala ew ê ku vê gavê li vêrê xelk ez bêjim zorbeya xelkê Dihokê dizanin. Kesek mafê wana jî dixwt mamosta çimku bît gelek bêjim ma kî mafê wa dixwt. Kesek mafê wî paleyê dixwt ew ê çît biloka dikêşît, ew ê lebxê diket, ew ê şûlê asinî diket bo banekê çêket û necariyê û heta dîmayê. Mafê wana jî tête xwarin. Çi pê nevêt hindek cara maf dihête xwarin. Bes wextê bête xwarin divêt mirov dengê xwe bigehînît. Nimûne dike dê hindekî çûne meydankê. Dê spêdê çine ser karekî. Ev xwe divêt heşt demjimêra kar biket û piştî heşt demjimêra zêdebûn bû hebîtin. Li vêrê wextê ew çû me ger hêla deh saeta û çine dayê divêt ew daxwaza mafê xwe bike dil xwe danê karî. Eger bû nekir bêt gazinda xwe bigehînte me. Axirê gehante me em dê çîn sehkeynê em dibin. Bes eger ew wê mafê xwe berze ket û deng neketin û nebişte kesê ma dê kê ay jê bikin. Fel vê rê divên mirov xwe ser mafê xwe bêdeng neketin te xwarin. Maf jî beramberî erkê mirov ye. Hîç xêrek tê dayîne ku yek xêrekî gel mirovî bike. Zor can e. Me di welatên pêşkeftî de dibîtin herên cîran jî bin yan gelek cara me jî wisa bi xwe hizir kiribît ku dê em tiştekî wisa keyn. Ku em va kirêkara ew ê spêdê li mala xwe derkevît û berev cihekê veçît ku biçîte karî em hemiya kom vekeyn mamosta. Dîtina komekê li vêrê û komekê li wêre henê dibît tiştekî hindê em bêjîn ciwan û rêk û pêk neda te bajêrê heqîqet. Parêzgeha Dihokê jî em bêjîn şiwa bajêra ku can hatiye ragirtin heta vê gavê bi hîmeta hemî layekê û taybet xelkê parêzgehê bi xwe jî ve rastî. Me dît wextekî hewe wekû avahiyekê bû çêkir lê piştî hingî ew avahiya rexekê wî hate herifandin cenabê te dît yanî kefte ber cadê û hate herifandin xelkek jî dibîtin Tirs kefte dilê wî neçû tê de. Vê gavê karekê diyê li wî avahî dikin rojane tu dê bînî ve çendeke enî bi seda turimbê li wêrê ne û karekê diyê dikin. Hindeka dê li vêrê bînî, hindeka dê li rexê panorama azadiyê bînî li wêrê û dijê hindeye ku xelkek biçîtin wêrê û reheta xwe wergirîtin. Kengî dê em li vê kêşê xilas bîn û hemiya komkeyîne cihekê. Xelkeke bizanît ka dê çîte kîrê bi xwe pale înît. Wala ev kêşe henê manê ew cih wextê çêkirî Bo hindê çêkirî kêrekar biçine wêrî. Biçine wêrî. Û li destpêkê jî wextê çêkirî mirov yanî waqî bigire û bar bike ça, xwarin, cihê nivistinê hemî tişt lê bû. Hemî jî erzantir ji sîkê. Bes hindî kirêkar e ji neçariya xwe hez şolî diket. Hez ket vê deqîqê berî deqîqa dî pişte ser. Pişte karekî. Çimkû li mal derkeftî bû karekî. Bi wê çendê dibêjtin eke ez li vêrê bi xwe biçime xatirê secadê Ew dê trompêle kêt û dê muzîka betin vî çête û gelek cara yanî cihetê me asayîşê û polîs jî yanî pêve caz bû ku venê û me jî gelek bes dîsan hindî herîse ser karî vê xweşte karî. Bes heger em wa îcbarî bikeyne tu wêrê ve axir wê haletî ez jî îcbarî dê çim li wêrê rawistim li hêviya wî paleyî. Ew ê ku pala bivêtin. Em gel îcbarî nî ku zordarî lê bête kirin. Ne zordarî ye, ev e tişteke rênma ye tu dê cêbecê key. Çawa Xwedanê avahiyekê cêbecê dike di vî rênmayî digel te, tu jî dê cêbecê key. Di cemanê em ê dibêjînê bes polîs jî yanî gelek cara îzaca ya dikir bes dîsan li ber hersa wî ser şolî heta nûke tu neçûye. Bes tiştekê diyê hey. Em şên yanî daxwazê ji hikûmetê bikin hindek nivîsîngehê karî vekin. Zor can e. Nivîsîngehê karî vekin Duhokê bêjîn em dê behsê Duhokê kin. Bila duwa sêya carê vekin. Wekû tecrîbe. Wekû tecrîbe. Êkil serheldan û êkil girê basê û êkil nizarkê bila vekin û parekê kêm carekê ne bes em ê bîçola ez ê çim wekî ev mekatibêt bazirganî dê pare bila nekê ev tenê vekin û xelk wêr navê xwe binivîsî û spêdê xwe telefonê biket were Hemal mala bê tevcena ket bê tevêrê jî belê. Yani bila neke çend mekatib bin. Ev henê baştirîn hele ku em biçekê berê vî kirêkarî jî bideyne rehetiyê û tenayê û biçekê rê. Fe hîvîdarîn hikûmet van pengav pavêjtin pîçekê. Heqîqet par jî me di vî biya vî de axivû bes ya ku min vêtî eynî par heta vê gavê me her daxwazî kiribû we pêngaveka cidî havêtiye wekû serokê sendîkayên em bêjîn kirêkarên Kurdistanê we tiştekê wisa kiriye bîtin heker tu bûk hinde kesa vê em bêjîn şilove bikey Bi xwe defî fikre bîtin hez ket karekî biket her êk ji kirêkara em bijîn bi vî karî re bî tiştekî wisa hatiye Walla me her kesekî bêt anû ket rêka we jî re dengê xwe digehînîn. Her biraderekî bêt em dê piştevan bîn çîne rêveberiya kar ku harîkar bîn ji digel de ku vî karê henê dest pê biketin û bes divê destpêkê çavê wî gelek faydeyî nebît. Mişkîla me het vê rê daye. Bes piştî îngilî bîte sistem Piştî îngilî bîte sistem xelkê lî gergin û dê tiştekê baş e. Bo kirêkarî jî û bo xudanê nivîsîngehê jî. Zor baş e. Xelkê parêzgeha Dihûkê çend ew karê tête kirin bi hîmet û dest û bas û milên kirêkarê bajêrê Dihûkê bi xwe ye. Merema min ew e kirêkarê biyanî ji nizba kirêkarên me hey çend e li parêzgeha Dihûkê? Wela kirêkarê me yê navxweyî şîn destê wî yê diyar e. Wextê dihûk gundek û bûye bajêrek. Kê kire bajêr? Kirêkarê biyanî vêrê nebû. Rast e. Wextê ev xwaringehê tenê nûke ku nîveka sîka dihûkê, du mês sê mês û nûke bîne sîh 40 mês, her vî kirêkarê navxweyê lê kar kirî, hîç kirêkarê biyanî nebûye. Yanî cihê destê we diyar e û destê we maçî dikeyn. Û avakirin jî hemî zada. Bes li ev rûke, yanî heqet li welatê me nûke, Ev qeyrana ser me de hatî û ev şerên ku ser menteqê de hatîn taybet şerê DAIŞ'a bê dîn û bê îman yanî xelkekê neçar kirî berê xwe daye Kurdistanê bi taybet Dihokê. Li vê rê heqet bi vê eva tesîr ya li kirêkarê me kirî. Kirêkarê me kirêdar e. Kirêdar e. Yanî bûyî na çêtim çite şûlî 15 hezara yan jî 10 hezara. Bes bûyê aware. Bûyê aware. Çê aware çê biçîtin. Yani biliyor. Mical vê çenda henê heqet ev henê kirêkarê me ew jî hemî kara naket. Hemî razî na. Hemî kara naketin. Yani bêjmin hemî kara naketin. Yani nû ke ev kompaniyet ku paqijkirinê yani gelek care daxwaz kirî me yê ma Bar bike deh kirêkarê viyan bes bo paqijkirinê nahên. Îden wextê nehên em neşên bîne manê kompanyê jî kompanya neçar e biçît van kirêkarê tenê li cihekê dî bînît. Çunku heke nehên em dê gilê şî dawtê de berze bîn. Fe îden wextê me nebin divêt em rêkê li kompanyê jî negirîn da paqijiya me û serûbê me bi rê ve biçin. Fe li vêrê dîsan em dihên ne hemî kar a paqijî bijîn. Bes eger hindek kar karê di me nûke lê digerin Em daxwazê ji wezareta kar dikin rêkê nedene wan kompanya va kirê dervey welatî bînin. Yanî tînin mesrefeke zêde û dinê zêde eger ewî mesrefê dibîjin heqê teyarê ye û heqê nizanim yê çi ye û ev henê bînin pavêne ser va rojana û mehanê kirêkarê navxweyî. Cihekî jî bû em bijîn destnîşan dikin. Çunku gelek cara xudanên em bijîn yên karî dê çi bêjî te min ez gel gelek cara rûniştîme û me karet gelê kirî em bijîn Bi hukmê ragihandinê dibîtin wekû rêportaj û heta raport me gel çêkiribin dê çi bîjde te? Dibîse te kirêkarê biyanî bo min baştir e. Kirêkarê biyanî hecetê nagirîtin ez ê nesaxim. Kêşeyek bo min çêbûwe. Ez ji xew nerabûm heta dîmayê. Min cihekê bo çêkiriyê divêrê bes pêdê saet hinde dê rabît mexreb saet hinde dê şîte vî cihê xwe ve. Ne nesaxî heye û ne seredan def heye û ne dewat def heye û ne heta çi. Em dê bersiva va ji cenabê te wergirin em li navbirê vegerîn. Gel me min Bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Shuf for everyone. مامی ئێڤارە بادینانە مامۆستا مە بەحسی هەندێک کرد یعنی حتا خەلکەک ئەبروکەیەتینی سەر کۆمپانیەت خو وا کرێکارا دەتە شولی ئەڤە وەکو جورێکی بازرگانیە لێ هاتیە یان ژی ئەڤە وەکی خاڵە جەنابتە دەستپێکی گوتی خەلک کار ناکات ئاخر کارێکی پاقژە ژی کارگەهەکە بەس تو دەبینی هەمیەت بیانینە ما خەلکی باژێڕێ دهۆکی سەر کارگەها ژی شول ناکەن کارگەهەکە ئاسنیە کارگەهەکە بژین یا هەر تشتێکی ناف ماڵێ دروستکردنێ حتا دیما هەمیەت بیانینە و دی چ بیشتە ژیدا تەمام کەم هەر چەند درێژ بوو ژێر چاودێریا خەبیرێن فلان وڵاتی یعنی بخود کەتە مەتحەک ژی. ئەڤ هەنێ وەرە یاسا کار بخینە کە بووی خەبیری چت بێژیت. ئەو خەبیری ئەو لێت خەبەر دەت. وزارەتە کار سەڤێرێ ڕاستیت کە بوو خەبیری چت بێژدن. ڕاستە هەمی شارازا و بسپۆر مەل کوردستانێ نینن. بەس یاسات بێژیتن ئەو شارازا بسپۆرێ تەنە بن ئەوی دێ ئینی ماوەکی هەندەک هەندێک کرێکارێت ڤی وەڵاتی فێل کەت. دێ وەکی خۆ لێ کەت. شەش بچی شەش هەیڤە ساڵەکێ خۆ حەفیسێ بکەت و بچیت و ئەڤێ هەر جێی بگریت. ئەڤێ تەنێ نوکە چی بوومە دەچێت دێ کۆمپانیا کێت هەندێک شقا چێکەت دێ چیتر شوفێرێ ڕەفێژی گەل خۆ ئینیت. ئەڤە یاسا بێژیتن. ئەڤە ئەڤ دەلیڤێت کاری بووی خەلکی چن خەلکی مە لامیتە بێکار. فەلڤێرێ خۆزی ئەو کەسێت هاتن شارازا و پور و خەبیرت فلان وڵاتە بانە. ئەڤ تەنێ یعنی هیڤیدارین یعنی پێداچوونێک ڕێنمایی ئینانا کرێکاری بیانیدا بێتە کردن. زۆر باشە مامۆستا ڤێگاڤێ دەرگە هەیە بێژین پارێزگەها میسێ لە بگشتی نەینەوە ڤەبووە ڤەک و ئیشەڵا ڕۆژ بۆ ڕۆژێ بۆست بۆستە بهیمەتا هەمی لا ئەنەکا یا تێتە پاقژکردنش چەکدارێن داعش خەلکت بێژیت ئەڤروکە کرێکارێ پارێزگەها دهوکی پیچ پیچێ بەری خود دەتەوێرێ و چنگوب ئەگەرێ خراپکاری ئەگەرێ وێرانکاری پێدڤی چیە؟ پێدڤی ئاڤاکردنەیە. هەوە چ هایداری سەر هندەیە؟ ئایا کرێکارێ پارێزگەها دهوکێ بەرێ خودایە ڤە وان جها بۆ کارکردنێ یان ژێ ڤە تنێ گوتەکە و هەکەر بچن ژی سەر چ بنەمات چن؟ بەلێ بەڵکە کرێکارێ ئاکنجی دهوکێ ئەس پێ قەناعەت دەینم حەتا نوکە چۆ بیت. چکو گوت بێژم پاراستنا ژیانا ئەم مروڤی. شتین بێژین کرێکارێ وا جهایە ئەوێ بەلێ هاتیە بەلێ ڤێرێ بەلێ بەلێ ڤەگەڕێتە بەلێ بەلێ ئەو کرێکارە یەکو نەشیا بچتە وێرێ تاتە وێرێ بخو کارت کرد. هەرێ وێرێ بوو. نوکە بەلێ هەرێ وێرێ بوو خەلکێ وێرێ بوو و ممکنە بچیتن بخو سەحگەتە خانیکێ خۆژی محەلا خو جادا خو یعنی باش سڤکیەک دل سەر پارێزگەها لێ دهوکێ مازن چێ بی بی. و حتیمالە بچیتن دێ ماڵێکی پاقش کەتن ئەف جهێت کو چانورە خێت میسل دێ بخو لێ کار کەتن ئەڤە ئەو خەلکە بەس دیسان ڤێرێژی ئەمت بینین بۆ ڤی کرێکارە چیە میسل بیت و چیە دهوکێ بیت بچیتن دیسا هەندێک بارگرانیا هەی ئەم داخوازی جهت پەیوەندیدار دکەین سەحکەنە ڕێکێکی کو ئەو بارگرانی بکەم یعنی نوکە هەندێک کرێکار دەبێژین ڤێران خەلکێ مە دهوکێ دەبێت بچتە دەبێت ڤێرێ بچیتە هەڤلێرێ یان کەلەکێ و کەلەکێ ڕێ بچتە گۆگجەلی بچتە گۆگجەلی ڕێک. الڤێرێ حەقی ترۆمپێلێژی گەلەکە و گەلەکە دیرەژی الڤێرێ ئەم داخوازێ جهت پەیوەندیدار بلی دکەین ساخلەمیە نەشەرتە بەلێ بۆم بەلێ. ڕێژکری بیتە ئەم جاوەکی داخوازێ گەلە جهت جەرە. پەیوەندیدار دکەین ئەڤە دهوک و میسل گەلە نزیکترە ئش میسل و هەڤلێر بلانەکێ بۆ پاراستنا ئەمنیەتا خەلکی مەش هەمی تشتێکی گرنگترە ئەم گەل داینە بەس ئەڤە رێکا بەدریکێ ئەو جهێ یان رێکا شەلالات ناوران ئاخر خاڵا پێشمەرگەلێ الڤێرێ سەحکەنێ وەکی گۆڕەپانەکە ئالوگۆڕ ساحەت تەبادل بێژنێ چێکەن ئەو تۆمپێلش میسل بلا بێنە وێ گۆڕەپانێ نەفەرێت خوددانن نەهێنە نافەرێ مێدا زۆر و یەت مەیەت دهوکێ بلا شوێ گۆڕەپانێ بارکەن بینرگێ نەچنێت ناو میسلدا دا ئەمنیە ژێ پاراستی بیت و گیانێ واژی فەلڤێرێ ئەم داخوازێت کەن کرێکارێت مەف داخوازا کری و ئەم گەل داخوازیت واینە چونکە مادەم هەچ چیتن ڕێکا گوگجەلی را بلانێکی ئەفرێکە کشڤاژ ببێتە ڤەکردن و سەرەڕای ئەم گەل. Disiplîna wê zalgehî ne, wê gorepanê ne bo parastina asayîşa Zor xelkê. baş e. Belê. Duhî li parêzgeha Duhokê dibît nerazîbûna hindek em bêjîn wan kesa bû ew ên xwedanên firnên nanî yan em bêjîn semonxane û heta dîmayê. Gotin di raportê de diyar bû heqet ku hevalên me jî çêkiribû birader hemiya çêkiribû. Egerî çi ev xirve bûne hikûmet gazê nade te me. Heke çenabê te bi me diyar kitin çawa hikûmetê gazê da yan gazê dide te evan ciha. Belê. Muhîm ew xudanê di firna çi nan û çi samon yê tatîn. Hatibûne def me ku em piştevaniyê lê bikin wek sendîka û digel wan de biçîne cihelên Peywendîdar hikûmetê. Ku digotin diçîne bederê parêz. Belê ji bedegê parêz. Eva henê em bi digel daxwaziyayne û wextê hatîn em gerînşne xarê jî û nerêk û pêkiya van xudanê di firna heta nûke licne nîne. Lijna xwe nîne. 5 bûn, sêya lijnê de nemîne, duê dimayîn. Du jî dîf yasayê nabine lijne. Rast. Me daxwaz jê kir ku hing bi xwe lijna xwe rêk bînin û heta lijnê jî pêk tînin, nûke jî hing bi xêr hatin, bi xwe çar kesa destnîşan bikin ji van 60 heftê kesa û bila bîne gel me, em dê gel wa çîn heta xwe Muhafizî bîtin, wizaretê bîtin, encûmen wezîr kê em ê gel wê çendê ku daxwazî de bigehînî. Bes li vêrê çunku çi lijne nebûn û pitirî saetekê jî mane danûstandin gelê ku du neşiyan bi xwe çar kesa dikin. Gotîne em hemî dê çîn gel me werin. Me gotê hîç daî naket ku em va qelebalixê hemiyê beyne ber dergehê parêzgehê an qayimqamiya çunku daî naket tu daxwaziyekê jê key. Ev e tu daxwaziyekê ji hikûmetê key harîkariya me biket. Te çi maf nîne tu bije. Yani merem ew maf nîne eva kesa ku bêjnê dê hinde gazê dene me heker ne. Nûke Çunku tendî de hindê tata kirin an em dê bihayê nanî giran keyn yan dê girî. Verê maneke lijne hebît em gel rîn nexwarê ew dê zanin kanê maf e an harîkarî ye. Bes wextê lijne nebît tu neşê bêje 300 400 an 600 kesa ku ev e Harîkarî ye. Harîkarî ye jî dibêj nexêr maf e. Ev vê çendanê nebûna lijnê ev ê tenê ye. Li vê rê heqet wextê lijne hebît an bi xwe çar kes destnîşan kiribane em da çîn bi xwe danûstandinê gelanê hikûmetê keyn da daxwazê bi xwe jê keyn. Çunku hinde tiştê heyn em gelîn. Eger Kurdistanê xasin Hevlêr û Silêmaniyê gazekê hisekê dene firnê tu ew nadene dihokê heta def reîs wezaraya diçim ez ê digel wa da. Bes eger halê dihokê jî halê Hevlêrê û Silêmaniyê bîtin û wekê bîtin çunku ev karekê bazirganî ye û mifayeke venê ye vê çend henê divêtin ew tehemulê biketin heta ev wez'a ser Kurdistanê de borît paşvêga vê ça berîngê hikûmetê da Harîkarî vê hetîma dê kete ve jî. Bes li vêrê eger em bizanîn dihokê pitira harîkariya te kirin ji firna Hevlêr û Silêmaniyê divê ev henê bi xwe dîsa daxwaz kin daxwaziyeka rehet ya ciwan da pitir lê bêtin. Da pitir lê bêtin. Çunku ev henê madem tu fermanberê hikûmetê nînî ev firne ya te ye tu bi faydê xwe kar dikey Tu dê daxwaziyekê ji hikûmetekê harîkarî te bike da faydê te pitir lê bêtin. Berî hingî çûbûn li ber têknegehiştinê hetî mala fermanberekê vê hikûmetê bo nexweş bîtin nîv dayê kire rub'ek. Kire rub'ek rast. Mumkin eger duhî jî yanî pî rengî çû bana wê dinê hetî mala ew rub'ê jî nehêlaba. Çunku me neşê bînê ne ku daireka hikûmetê ye ne ku xestek ye ne bêjeke ku dibêje. Mical vê çende henê em daxwazê ji xudanê firna û her Texek û çîneka dîtkeyn xwe rêk bêxin. Rêkêxistin, tanzîmkirin, têgehiştin, dîfyasayê, mirov daxwazê dixwe bigihîn de cihê peywendîdar, tiştek dê pê vehêt. Ema mirov biçîtin wekî duhî ku hatîn û û kir û nekir ku bi xwe çar kesa destnîşan bike neşiyan. Kesê got vê çende henê ez jî gel biçim. Her heft sendîk gel biçin. Belku tu jî gel 300 400 mirovan neçî. Em biçin jî em neşên zordariyê tiştekî bikin ku em em çin daxwaz yanî mirov daxwaz ya xwe bi hêmnane bi danûstandineka rehet biçît gel parêzgarî cêgirê parêzgarî encûmenê parêzgehê rîn te xwarê dê pite tişt bi dest vehêt ku tiştek mirov biçîtin biketin zarar bû hevalê mirov çê dihebîtin. Fe hîvîdar im. Û heqê te jî nebît. Û heqê heta heqê wî jî bît tu heq xudan heq îman dike. Bo çi ya me sendîka kirêkar a. Wextê zorê kirêkarî tê te kirin ewil car çareseriye îslah. Eger îslah nebû paşî dadgeh. Bes bara pitir bi îslahê em ê çêdikin çunku em ê daxwaz dikin ev feqîr e, ev e kirêkar e, yê bi xwe şûl diketin. Bît heta su'tefahumek çêbîtin. Su'te xelkê me jî yê dil nazik e, gelek arîşê di kirêkar vir em çareser keyin. Yê hey jî na çareser bît çîne mehkemê. Dadgeha Fe daxwazê ji xudanê di firna dikeyin û hemî te xwe çî dikeyin bi xwe xwe bikene endam gel sendîkayê di xwe. Her 50 kes bi xwe lijne xwe pelbijêrin sê kesa heta pênc kesa. Ew lijne daxwazî ta bigehînît em jî bi rêkê di xwe danûstandin bigehînî lanê hikûmetê pitir dê dest me vehêt ji ew tiştê duhî ku çêbû. Zor cane. Belê. Çunku duhî çûne wêrê jî. Çûne be derê muhafizê jî ma çi kir? Her şeş kes çûne dev cîgirê parêzgarî û ew daxwaz xwe gihandinê. Îden tu bele dukana xwe veşûl ke bo îyalê xwe bila ew lijna te bê tu ez ê digel çi bi kî rê digel çi. Zor cane. Belê. Ev şîn bihayê nanî giran ken yan şîn dergehê van cihê nanî difiroşin dergehî bigirin? Bazarê azad e. Ez nûke xudanê firinê me û tu jî xudanê firinê yî. Zor cane. Êk cade de em ê kar dikeyn. Ez ê azad im. Ez dergehê firina xwe tu nagirî. Ez neşmîme te îladê girî. Ez dê nanî keme rub'ek, tu dê dua ke rub'ek. Ez neşmîme te neke rub'ek. Vê çenda hinê jî ev e, madem li xwe kar diketin, divê tu bizanî karê xwe dê ça bi rê ve betin. Û daxwaziya xwe bigehînîtin. Yanî ka ve ne ku eke nûke hikûmet gazê bi detê û bêje tu pendê zete tu nafiroşî, ew dirist e. Bes heke tu hikûmet tiştekî dikin, ya dîtir ew jûra çavdêriya bazirganiyar wêrê. Tu dê çeverê bi xwe dê danûstandin gel wî ke yeke sehreke wasa dana an tiştekî an ferqî û cuda yek hebû gel Silêmanî û Hevlêrê em diçîm xwe gel çavdêriya bazirganî axivîn û dê daxwaza heqê tu wekin. Zor can. Mamosta em dê hîne ser kêşa ku bîtin eveş gelek şimêje heqîqet li parêzgeha Dihûkê hey ew jî Taxê pêşesaziye ku derwazeyê parêzgeha Dihûkê ye, dîmenê ciwanê parêzgeha Dihûkê ye û heta vê gavê. Em şahidê tindê ne ku cih li ser van kesayan evan ciha hatiye dabeşkirin înca ku heta hedekê ka daye hemiya nedaye hemiya nizam. Çimku vê gavê bûyîne du cihên pêşesazî. Ev ê yekî li vî rexê cadê ê ki rexê dê cadê. Her çend ew jî derwaze ye. Yanî bîtin gelek car hewa bi xwe jî gileyî ser hebîtin. Yanî ew jî derwaza parêzgeha Dihûkê wî çite cihekê vedetir, sîmayekê cantir bidete bajarê Dihûkê. Bes boçî hemî neqil nebû. Axir tu ê li wê re têye Dihûkê ew pira wisa can, ew cisrê wisa can hatiye çêkirin tu dê wî dîmenî bînî. Boçî hemî neqil nebû, boçî rêk û pêk nebû. Boçî heker xwe neqil jî nebîtin, piçek harîkarî bû nayête kirin her çend cihê wan fire bin yanî paqijkirinek bikevîte tu ê rê de. Belê. Ev he berev dîmahî ke înşellah. Muhîm ew cihê ku pişt pêşangeha têra hemiya nekiriye. Belê. Teqrîben 300 par yanî karekê mezin e. Ne ku yanî bibîşte ma va dê vêrê neqil keme vêrê. Ev ê tenê ew cihê ku nûke destnîşan kirî cihekê gelekê gunca ye bo vî karî bo pişesaziyê. Dirist kiribûn nexşê xwe piştîngî gotî dê Maltayê û Sêmêlê jî beyne li gel. Piştîngî Sêmêl dan Sêmêlê û Maltayê dane gel û nexşê xwe çêkir. Sêmêlê daxwaz kir ku ew Sêmêlê wê ve bin nehêne vê. Nûke wî nexşey yê diguhorin ket bo pêkînan dîsa me Kak Latîf nûnerê wan e. Her pîşesaziyê serokê licina wan e. Belê. A ev licina henê ku me heyl pîşesaziyê barê me jî yê ku dibêjin sivik e û pitir agehşê ku diheye û me yê kiriye nûnerê xwe digel wê licina hikûmetê de û cerda xwe ya kirî û hemî çekê kirî muhîm nû ke me li hîviya hikûmetê ku wî nexşê xilas kin û û veguhêzin. Hindek ji wan dê çine pişt pîşesaziya pişt pêşangeha û êdî tirê jî dê çine alû kalûce. Fel vê çende henê jî heqet ev henê ku dibêjin dîsan ev e veguhastin e. Yanî veguhastina vê pîşesaziyê ye. Veguhastin jî hemî kesekê wêrê dê veguhêzin û her yek jî gihete mafê xwe. Zor can e. Min dîtin ez behsê xalekî dikim bîtin bîtin ser hewe jî gelek bi mezinî rawesta bît mamosta. Belê. Ewê li wêrê tête vî rexî tebîî ewî dikana xwe heyî hatiye wêrê û bîtin em hemî jî dinyasîn û bît em mirovê di me bi xwe ne jî çimku em ê li dihokekê bijîn heta hedekê biçîke û êk û dinyasî ne hey. Tu dê roja paş tirçî sehkeyê êkê diyê hatî cihê wî kar ket vêrê. Yanî barê hewe giran kiriye, dema êk li vê dikanê tête vêrê û cihê ku hewe dayê yê li wêrê kar ket. Sibahî ewî nî hatiye di vê dikana vêrê de, ser hewe bîte bargiranî. Ewî jî daxwaz hebin wekî kîşkî, wekî ku ewê berî 20 sala li wêrê akin jî. Belê. Wellahî em wek sendîka em hez dikeyn her êkê bi xwe kar bike tu destgîrî hebît qeta xwe wergirît. Ev hen yani heqet Bes çawa êkê 20 sala ji kar ket li wêrê û êk duyê hatiye cihê filan kesî. Rast e bes veguhastin e. Bes ev henê cerda xwe ya kirî. Manê wê licna çêbûyî cerde xwe ya kirî. Ka belediyê çend dikan wêrê hene û kî tê vene. Ev di hind qet'a bo dirist ken û di herêkî qet'a wî deniye. Ya dîtirê ev îcazê tê ve kartên kirêdar dibêjinê. Ev henê em wek sendîka li gel wê çendîne ew navê tuwayê wê cerdê da bila ku bi xwe kar diketin herêk bihete mafê xwe. Wekî dî wextê sibahî parçe li wêrê zêde ken Wellahî em hez dikin we parça jî bi dene wan ev ê di kirê ve çi pişt pîşangeha bin, çi ser cada giştî bin, çi li maltayê bin, kîrê bin em hez dikin hindî xwedan muletekê me wê bi xwe kar diket qet'ek hikûmet detê em memnûnî hikûmetê ne û dê em ser wê kar kein jî. Hewe çend haydarî hindê heye ku ev parçên erdî yên hewedayê ku bibine cihên pîşesazî. Belê. Ew cihe vê gavê bûyîne hindek cihên dî heqîqet û dê çî bazirganiyek ve tê tê de tête kirin wekî em bi kurdî dibêjîn ne ser diyare ne bin yanî ne ku çavê me lê an bû bes bo çî dê gelêk bît ev ciheyê hatiye danê bo pîşesazî bila bo pîşesazî bît Belê. bila ne bo pêşangeha elîf yan ba yan cîm bît. Wê. Ceva henê heqet belediye wextê erdê xwe tewzîye diketin wextê em bêjin pîşesazî hindek me'melê teyn ew jî sinfê wa da wextê ku çî bi xwe daxwaz diket mafî detê ku jî detê bes li vê çenda henê heqet em wek sendîka Ev kesên ku xudan destgîriya me sinfê teng, sinfê teng diyar in yasayê de, ev ê tenê em daxwazê dikin ku cih bo bêde destnîşan kirin. Vîca li pişt pêşangeha ew hindek biraderê çûnê karê xwe dikin, 300 û tiştek qet'ê dî jê dimayîn ew jî yanî mezmûn in dê wa jî dene vane ev ê dimayî dê çine aloka. Dê çine aloka. Fe li vêrê em daxwazê cihê peyendar dikin têkilbûn nebît. Têkelbûn wekî ava nike pişt pîşangeha ne çêbîtin. Bila nekê cihek bête destnîşankirin bo pîşesaziya fîter û hedad û saboq û tenê. Bila cihek bê destnîşankirin bo kargeha. Bo kargeha. Nav bajêrê rabe. Nizanim bo çi mexazinê te bibisiya ma bibisiya. Yanî ev tiştê tenê divêtin yanî bêne jêk cudakirin. Çunku nabîtin nûkel dibêjîn li taxekî dinge dinga asingerekî ser Pencerayê çêdiketin, heqet dawê pisyarê navê te kirin. Yanî çend hezirê tu wê dihatî kirin, ev kargehê di kolana de rabin. Ceva henê plan, plandanan, yanî rêveberiya plandana şidananê fe hîvîdarîn ku ji Ewropaş wextê van cihê terken ji yek cudabûn hebîtin têkeliyêk nebin. Zor baş. Mamosta dayê min berev dîmahekî ve çoyeke cenabê te peyveka dîmahekî hebî tu şeyî kerem kî. Wilo li dîmahiyê hîvîdarîn em xelkê Kurdistanê hemî pêk ve, êk dest û êk dil, Harîkarê tê ku dibîn. Taybet texa bazirgana û zengîna û pê çêbûya destê hejar û kirêkara û pê neçêbûya bigirin û ev welate welatê me hemaye ne xudanê kargehê şêd bê kirêkar Rast. kargeha xwe bi rê bibet û ne kirêkar şêd bi xwe karî bibînîtin bê xudanê kargehê. Ev henî jî em hemî pêk ve bîn ya Xwedê. Tu kes û karê şehîda ser bêxî. Tu şehîdê me beye bi heşta xwe. Tu pêşmergehê me mikum bike da em şên evan alozî û kêmasiyê teng hêdî çêkeyn û em hemî jî qerdarê pêşmergehî ne. Eger ew pêşmergehe nûke jî li wan berûkê şerî nebîtin, ev delîvê kariyê teng jî bo bi keyş me namîne. Fexrî karê me hema bît. İnşallah. Dengê me jî digel dengê te mamosta zor zor spas bo te ku tu amade bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas. Belê bîneran zor zor spas ku hîn bînerên me bûn. Zor zor spas ku hîn bînerên me bûn heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.